Ev ka danê di Kurdistan tê de diborît. Min tiştek pê çêkiriye ez hêvîdar im bi dilê hewe bît. Emerê Xawar hîn hemî dinyasn ew ewê xwe di neviyê xwe werkirî li Helebçe. Berî çend şeveke hate xewna min ew û neviyê xwe bûn. Ew wî û neviyê wî gotiye min ez dê bo hewe bêjim hêvîdar im dilê hewe bît. Şivîdî Emerê Xawer destê neviyê xwe girtibû li dîwana min rînişte xwar. Axînkeka kîr rahêla û gote min, Eve boçî dem, eve boçî hemî dema welatê min roja xwe navegirîtin. Gelê helat hemî tarî xwe tê werdiken, befir ji sîngê wê dikevîtin. Mîr jî neşêt, mîr jî neşêt sermaya wê himbêz biket. Kurdistan jî wekî kiçeka netebitî, serkol û rîs, pêxas û pîs. Di nav cade û kolanên welatan de bi xwe dikenîtin. Ev e boçî ji esmanê me baran dibarît paşî dibîte pelo agir. Ew alayê bi renga lêkdayî careka dî parçe bûve û her yekî rengek bi xwe bir. Ev e boçî gendelçî yariyê bikin û li ber pêya biçin genc û tifal. Berpirsên me hind hez ji kursîkên xwe bikin heta hindek piştî dewamê jî li gel xwe bibine mal. Keko eva welata welat. Keko eva welata welat gel welat ço xwe rîhêt min û te erdî bi malîşên duayêt me nagehne ber pên kursîka sultanî. Gel welat ço agirê şemalkê namînît. Vilên wê hejî dê bine kolkû çeper, Prado û Monakûyên yê Prado û Monîkayên yê dî jî dê bine hasp, dê bine ker. Pawanên sîng û berên xwîşkên min û hewe jî careka dî dê bine zevî û dê bine bêder. Keko ava welat a welat. Welat ji kursîkê mezintir e, ji gendeliyê bihêztir e. Welat ez im, welat tu î, welat ew in, lê mixabin bo berjewendiyên xwe her yek ji me şêdî sak û. Keko eva welat e. Keko eva welat e welat. Welat ji kursîkê mezintir e, ji gendeliyê bihêztir e. Welat ez im, welat tu yî, welat ew in, lê mixabin bo berjewendiyê xwe her yek ji me şîdî sak û sakbabtir e. Keko eva welat e welat. Paşî bêdengiyê guhên esmanî peçinîn. Min guh lê dengekî kîriyê dihête min. Xuda hafîz kako welat gerdena te aza welat Xuda hafîz kako welat gerdena te aza welat gerdena min aza ki tu dinya merg û mirne welat dil perîşan im. Bê kes û jar im, dil perîşan im. Bê kes û jar im, bê kes û jar im. Tizbiyên wî di destên neviyên wî de. Tizbiyên wî di destên neviyên wî de bûn. Şîna her morkekê wênê şehîdekî. Bajêrê wî pê ve bû. Ji bêdengiya xwe derket got rawestin. Berî ev derfete ji destet xwe hewe biçît ev ca şinika hîm kevne xurkumana xwe. Bihara me ji renga spî bibît darbesta xwe çêkeyn bi destêt xwe. Armanca me di serê me de pîr bibît ev car şinî deryayên bi pêl bibirîne ve lê ne bi mahîn û hespên kihêl belkû bi hêştira cîranê xwe. Kurdîn û azadî bo miletên wekî me carekê dibît ev cawê jî nekene gorî berjewendiyên xwe. Werin xala bida ne ser peyva, berî peyva min û hewe avis bibît ev ca şînî gendelî jî min û te bikete êk ji egerên hebûna xwe. Kurdîn û bes e. Me çi yezdîn şêr nevên careka dî tovê mîratgiriyê li mala mîrî bibirînin. Me çi mîrên kûre nevên tûka ne'letê serê minara Amêdiyê bixwînin. Me çi zû temer paşayên milî nevên careka dî haspê derwêşê Evdî li gora mermerê bilivînin. Keko eva welat e welat. Tunê ya mij hewet vêt. Tunê ya mij hewet vêt zarûk tifal, genc pîre kal. Hejar û berpirs, berjewendgêr û çavnetirs pêk vebêjin. Ey reqîb her ma we qewmî kurd zeman Nayişkênî danerê topî zeman Nayişkênî danerê topî zeman Kes nebêt kurd mirdû e Kes nebêt kurd mirdû e Kurd zîndû e. Zîndû e qet nakevê ala keman Zîndû e qet nakevê ala keman. Zor zor spas.